تماشاوانên hêja me xebera xwe temaşe kir bi rastî jî pirsgirêkeka mezin e pekeke ji bo Herêmê ji bo Kurd û Kurdistanê em ê vê mijarê binirxînin bi alîkarê Serokê Giştî yê Hüdaparê muhterem Hüseyin Yılmaz re. Ez benî hûn bi xêr hatin. Navxêr davê. Mamoste weka hûn jî zanin ji destpêka damezrendin û derketina PKK hetanî îro PKK her tim di dîroka xwe de qetliaman rast kiriye. Bûye sebeba qetl û qutula gelek sivîlan, gelek kesên Kurd bûye pirsgirêk li Herêmê. Herî da wîn jî Aytaç Baranê ku tu zerara wî ji kesî re tune bû û sibe nedisibe wê salvegera şehadeta wî be qetil kir. Yani dixwazim vê bibêjim gelek însanan qetil kir, gelek însanê bêguneh qetil kir. Gelo armanc û hedefa PKK çi ye? Gaye çi ye? Pêgavê hûn jî zanin PKK li ser navê Kurda derket holê mixabin en zef zirar daye Kurda bi 10,000 Kurd bi destê PKK hatiye kuştin. Belê. Nav wan de zarok hene, yani mezin hene, pîr hene, kal hene, pîrek hene, ferq nake yani. PKK örgütek, rêxistinek pir gaddar e. Yani ji bona îdeolojiya xwe her tiştê feda dike, yani dike qurban. Ji bonakî yek hareketek Marksîst, Stalinîst te asir amanca wî ev e. Kurd û Kurdistan ji xwe dike ew yani bahane, mane dike sebep bi ser navê Kurda derketiye fakat Kurda dikuje. Li Kurdistanê jî ev e, li vir jî li Bakur jî, Başûr jî li her derê Kurdistanê PKK vî armanc û vî siyaset ew dike û ji gayrî xwe jî hereket û rêxistinê Kurd qebûl nake. Divê biragiş amadeyê min bin, biragiş bin destê min bin û ez li gora îdeolojiya xwe hereket bikim. Kurdê ku wî qebûl neke, yani Kurdê ku li ser vê armanca PKK hereket neke, wana dikçe, yan jî koş dike. Pêgavê mêze dikin li Başûrê 500 zêdetir gund vêgavê li bin îşgala PKK dane. Yani diçe kêrê li wir dixwaze ki giş otorite teke destê xwe. Ji mesela 1991 da ketiye axa Kurdistana Başûr çiyayê wan û der û dorê gundê wan gişt dest daha ser îşgal kirine zarokê wan ji xwe dike esker ji wan xeraş distîne û însanê ku otorîta wî qebûl nekin jî ya dikuje yan jî insan gundiyê Kurdistanê ji ber wî koş dikin diçin bajêrê din. O otorîta pêşmerge jî qebûl nake. Vêgavê li wir mesela li Kurdistanê Başûrê da li xwe kiriye öz qarakol li wir çêkiriye, merkez çêkiriye. O devleta Türk jî yani bi hareketê wê vêgavê li Bakurê nikare tiş bike. O li operasyonê devletê, ber ji operasyonê devletê reviyaya giş çûnin Başûrê o li wir jî vêgavê devlet dibe ji wir derkeve. Devleta Türk dixwaze ki wî ji wir derxîne. Em bêjin quweta hêz û quweta pêşmerge tunekî ji wî çiyayê Qendirê wî derxîne. Vêgavê devleta Türk operasyon dike. Ji vir mane çê dibe vêgavê li dora sanki 57 heb vêgavê Türkiye li wir ji xwe öz çêkiriye. Ji destê PKK derxistiye ji axa Kurdistanê wî çiyayê berê ku destê PKK dabûye vêgavê ketiye destê Türkiye li wir öz çêkiriye. O diçe bajêra PKK jî direve diçe bajêra dixwaze ki devleta Türk Türkiye
باجر کردستان بمب بکه جخور ser vayajı propaganda biken. Becemeze işte devlet Türk günde ve bajere ve bomba dike dixwaze ki işte hükümeta Kürdistanê jî alîkariyê PKK bike dijî Türkiye ew şer bike. Bir şekil jî PKK dixwaze rahat nefesek bigire. Yani PKK derketina wî heta vî gavê xayintî kiriye. Haini Kürdistan'ı navi nav gelda navi din eve yani haini Kürdistan'ı. Bele. Jibona Kurdu Kürdistan'ı fayda ki hatta iro yek fayda bir şey ne bu ya. Gış yani ki ambejin leke gotine Kürda yani debejin merhamet maras peydadı ben. Bele. Ki mesela Kürdistan'ı hükümete Kürdistan'ı merhamet nişanı vida golü Türkiye madem cinadete aha çiya mesela tamam em irişete ne yapın em iriş nakin o beheze koy em nayin serte fakat tücü irişe gündiye menebe fakat PKK lüvet dixwaze ki otorite Kürdistan hükümete Kürdistan zaten kabul nake otorite kabul nake statüya uji kabul nake dixwaze ki Kürdistan'ı tek bir şerri naviyo Türkiye'de hükümete Kürdistan'ı müdahil bike evci jihun nefes bigire. Yani o yancı debe ev şekilde madem le KDP o KDP le buya hükümet yani statü federali deskiriye ev hinci örgüten hinci saziye hinci le gora devleta örgütek teröriye vayajı pari yani xirnexwaziya biye yani vayajı kabul naket çava işte barzani malbata barzani livir buya hükümet o eji hin örgütüm az gere vaya kabul nakim dixwaze ki livir Kürdistan yani statüya Kürdistan jivanda bike ama vaya le evedi le referandum eda ma vaya di referanduma Kürdistan'da PKK MHP o CHP devleta Türk güç bubun yek بله لديجي رفراندوم كردستان قال رفراندوم شيء نبه بله مادام تو يعني تو جبونا فايده كردات تبي انتخاباتهم كيف دروا دكه چما ستاتویا kurda kabul naki statüya başvuru kabul naki tu çuma jibona serxubune referandumu kabul naki بله ما مست ادخوازم و پرسیجی بپرسم براستی و کاوجی گوت PKK لهرمه حتی نها تشتکی مثبت نکریه جغینی قتل و قتل و خوینه و ضرر داده هم حرم کردستانه و هم جی داده گله و خلک کردستانه ما مست ام دبینم کو PKK وک پرسکریکه که لهر عالیه حرم کردستانه پرسکریک بنا خو بردوام دکه به سبب پرسکریکن گله کی مزن گلو PKK اف هیزو قوت هانش کردستانه یعنی ام دبینم کو کی بخوازه لهرم ما کاری کی بکه پروژه که خو بده سپاندن و تطبیق کردن PKK بکارتینه PKK دعملینه مویل سوریه جدی مویل حرم کردستان عراق جدی و ام لحرم خو جدی بینن گلو اف PKK هانه کد به سبب پرسکری که هیز قوت خوش کردستینه کی جان ولاتی دستینن PKK bunların çekevi heye silahı heye o Japona vi çeko silahı heye devleti ambejin devleti Avrupa'yı yancı eve ku dixwazin ser Kurda hinek listika bileyzin PKK dikin araç PKK destê wan de dibe listik yani taşerona PKK ji bo ki taşeronî dike kîca devlet dixwaze PKK li gora wî hereket dike vê gavê Amerîka em bêjin ew ê wî Amerîkayê destekirê wî Avrupayê û vana jî tu carî em bêjin başiya memleketê me naxwazin dixwazin ki ev herema İslamê ümmeta İslamê ser destê PKK ji din û îman dûr bikin îdeolojiya wî jî ev e yani o ev şekil şer derxîne yekîtiya Kurdan çê nebe yekîtiya Müslümana çê nebe ji bo wî dixebite yani yani
o işte ve goya yani çuma bir kuvveteci kere digre evet yekce Avrupa'ya digre Amerika'ya digre edinci ji merhamet digre yani merhameta Müslümana ve yani embejin başure بله mesela Mesut Barzani çend car gotu bu yani beyanat da bun em naxwazin nav Kurda da şer derkeve بله ev دیگر şey وی تیریش کردن zane ki hükümeta Kurdistan'ı o naxwaze nav Kurda da şer derkeve vana va hain acı Kürt kabul dike yani Mesut Barzani jibona vi hatta ana merhamet nişan da bu vana cida embejin var da van embejin nan da van fakat PKK mina mare بله ustadi vada bibine zehra xu limerde dide yani بله o vigavi embejin li başure PKK merhametti fakat ihanet dike بله o kuvveta xuşi civaya girt jivir embejin EPG yani kulbin otorita hükümeta Kürdistan'ı daye kiriye bin otorita xu kabul nake naile peşmerge her evir ev bu yara ku no hat kavmi بله ev şey şifaye bu yani livir nokta peşmerge heye öz levan embejin karargah hayvan heye dışavir بله o vana acı da bir ev bin deste medaya o bin otorite medaya göre vücuma izin bigrin müsaade bigrin beyanat da xuda vadı bejin de bejin ben müsaade ne girtiye hatiye ver بله Japon abi me vana ikaz kiriye me çen haf fişek avetiye بله em şekil jixur yek hak dibine halbuki tu yani tu malaki da tu ki de jmalaki kavli jaaha ki tu kil ve kavli yani tu na kabul naki tu ver misafiri بله Japon abi gavi em bejin le hükümeta Kürdistan'ı evan otorite evan dibêjin un li vir misafirin herin şerê xwe li mala xwe da bikin. Ne herin Bakurê. Yani Naxwazin mamoste bu gavê. دوارê bicîkirnê de em dibînin ku PKK li Herêma Kurdistanê bicî bûye. Daliyê din de jî em dibînin ku li her derê li ku derê belwêderê dibe sebeba pirsgirêkan lewra di şerê Sûriyeyê de jî me vê li ber çavadî ku bi tiran çek û sîlah ji Emerîkayê ji bo PKK de hat şandin û malesef wê derê jî bû wek gola xwînê. Mamoste di encama êrişên PKK'yê herî dawîn li Herêma Kurdistanê de 5 pêşmerge hatin qetilkirin. Di derbarê vê de û Hüdaparê ûn çi dibêjin? Yani hem sersaxî didin hükümeta Kurdistanê Belê. o lazım e ki hükümeta Kurdistanê heta ana ku em bêjin merhamet nîşanê PKK dabû gerek êdî merhamet nîşanê wî nedin. Belê. Yani ji axa xwe PKK derxîne. Heta ku PKK ji axa xwe ji axa Kurdistanê dernexînin ev şekil bûye biqewîmin bidome devam bike yani. Belê. Lazım e ki hükümeta Kurdistanê yani PKK Kürt kabul neke. Dibe PKK ev jî Kurd e fakat ideolojiya wî ne ideolojiya Kurd e. Yani ji gayrî çepê Tirka Belê. hatta ana kesê ji PKK xêr nedîtiye. Wê ew jî nebînin. Ev jî nebîne. Fakat lazım e ki yani insanê me PKK nas bike. Xaîntiya wî bizane be çi qas xaîn e, çi qas neyar e, çi qas hesûd e. Belê. Hesûd e yani. Vî gavê li başûrê ev hereketê wî ji hesûdî ye. Belê. Dixwaze ki yani Kurdistan li vir yek otorite çêbûye, yek statû çêbûye. Yani ew statû ji destê Kurdan here. Ji bona wî yani devleta Türkiye li vir em bêjin hareket dike o dibe bira devleta Türk işte firokê xwe bi teyarê xwe û bi füzê xwe werin li vir aha Kurdistan jî xirab bikin otorite ji wir here yani. Çima ku dixwaze dibe vaya dibêje dibe işte çima PDK yan jî hikûmeta Kurdistanê başûrê çima piştgirî nedamin. Belê. Devleta Türkiye ez devlet Türkiye em şer dikin
براور آلیکاریا من ام به هفر شر بکن بله یعنی چما دخوازه کی اتوریته دست کردستان هر یعنی بله لبر دولت فدرالی جی رابه بله. ستاتو وندا بکن مامۆستا خدای خاینه تعالی yani her tişte bir haintiye بله eğer gözüne hain buna Kürdistan'ı derketan بله ne hain bana Kürdü yani peşmerge ne kuştan Kürdü zaruk sivil ne kuştan ama zanen ki tariha PKK tariha ihanetiye o haine o hasude بله مامۆستا خدای تعالی جوار رازی به جبو اف نرخاندنی و دما ما بداوی بو جبو میوان خدای تعالی جوار رازی به ان شاء الله Gözü razı be امانت خدای